Papa Francis bang li dêra Ortodoksiya Ermenistanê kir ku peywendiyên xurttir di navbera wan de hebin. Wî li Katedraliya Apostolik ya Ermenistanê di kombûneke ayniya dervekirî axivî. Hevîdarim dêra Ermeniyan bi rêya aştiyê bi rêve biçe û hevkariya me berdewam be. Li gel wê yekgirtin di dilê me de ava be. Yekgirtina ku nabe ji aliyekî de bête kontrolkirin û her wiha diyariya Xwedê dide me em bipejirînin da cîhanê rizgar kin. Vatikan iddian Tirkiye re dike ku Papa Francis dixwaze bîr û bûçûnin xaçperestiyan bi rêve bibe demê ew kuştina Ermeniyan wekû genosayd dide nasîn. Vatikan her wisa dide zanîn ku seredana Papa Francis ji bo Ortodoksê tenê ji bo hewla aştiyê di navbera her du welatan diriz bike. Berdevkê Vatikanê keşe Federico Lombardi got ku axiftina Papa çi neyariya di gel Tirkiye têda nîne. Berva jî ew dixwaze pireka aştiyê di navbera Ermen û Tirkan de ava bike. Ez dibêjim eger yek guhdariya Papa Francis bikit, dibîne çi nerînên xaçperestiyê têda nîne. Ew dixwazet pira aştiyê di navbera her du welatan ava bike. Rast e gelek nakokî di cîhanê de hene, lê papa her dixwaze aştiyê di dilê xelkê de biçîne. Cîgirê Serokwezîrê Tirkî Nûreddîn Cenikli, şiroveyên Papa Francis şermezar kir û got ku wî nerîna xaçperestiyan heye. Li aliyê din berdevkê Wezîrê Derve yê Ermenistanê Tigran Balayan nerîna xwe zelal dike. Baştire ku Tirkiye niha rastiyê qebûl bike, şûna ku paşiyê. Şarazayên dîrokê texmîn dikin ku zêdî 1.5 milyon ermenî di destê Osmaniyan de hatin kuştin demê şerê yekem yê cîhanî. Ev kiryar ji aliyê gelek ronak bîra ve wekû genosayd hatiye nasîn. Lê Tirkiye kuştina ermeniyan nabîne wekû genosayd û vê yekê red dike. Ravin Doski, Dengê Amerîka.